Çile hat û esar gilkî bihane û ser me wek anakê zarokê me pir in em nikarin mesela çeka ji gişar bikirin yanî gilkî esar bilind kirine û tu dirê kîjan mehelê dibê bi dolar e esarê vê de ne dolar in û mazot dû dekinê gilkî biha kirine em çin ji a xaricî dikirin a hikûmetê yanî ji her kesî nayê a biha bikirê û em bi hêvî nik yanî hûn mazotê ji me re bînin û hûn misaedê milet re bikin û esara hûn piçkî daxînin yanî esar gilkî gilkî bilind kirine. Xwedê waqe zehmet e. Waqeyê ku aneka alem tê de jiyana xwe dibihêre. Zehmetbûna wê na. Heger di mewadê xwarinê de bi êgê piçikî kufletî na heye nikare kufletê xwe bi cî bike. Kufletê wî na bi cîkirina wî na gelekî zor e jêr e. Heger berê xwe bide xudra bihay. Heger berê xwe bide fêkîkî bîn nav zarokê xwe bihay. Heger berê xwe bide çekikî nikar nêzîkî markata di nîvê sûkê de bibe ew kullî yen. Diri berê xwe dide balê re beno heta karibe xwe û zarokê xwe bistirîne bi çekna karibe xwe bistirîne. Dibê aliyê mehruqata mehruqat bihan. Mehruqat ji mazotê bigir heta benzînê heta tevdî. Heger lê biqewime seyarakê bigire ew seyara hanê bi kirya bihayê. Dibe ya bo kirya te bihayê dibe ya bo benzîna min jî bihayê ma ka ez çiro. Heger berê xwe bidim mazotê bê wela va zê bînim mazot tê weziandin. Li cîna tê weziandin li cîna na got ştixalî jî çêdibe dibe ka yexî va nehat cem me dibe heta dora we bê. Îca ka ew dor kengî bê Xwedê mezin e. Çend rowê serme kuflet di hundir di bixwe. Zarokê wî wê bixwin sermê heta dora wa bê. Ka tu tabiî kîja komînê dora wê yî. Komîna dîtir ke îro ne dora wê yî. Ev komîn heta serê vê şarê yî. Ev a di heta serê a dî yî. Yanî tenzîm û tensîq di tewzîa êna di hara dî jî kê behdele yî. Em nabê nadin, didin. Besî cihadana wa jî kê piçikî but'e tê heyî, qefzandin tê heyî. Dibê carna em tên em deriyê malkê dixin nel malê yî kûn me ser qevast em çûn. Wexta ku mazot bê harê gerek berî wê na bi deh roja, 15 roja beya bo. Ji filan saetê heya filan saetê, di filan rojê heta filan rojê em ê li vê harê bin. Ehlanik wilo bê dan, tiştik wilo bê dan ji wa re, ji bo feqîra karibin di intîzarê di bisekinin. Xwe nedin alî, serdanik wa hebin nerin, tiştkî wa hebin nerin, bimînin di intîzara wê nade. Ew jî tune ye. Hazirkirina me çile gelekî zehmet e. Xusûsen ê gelek ê kufletê wa hebin, zarokê wa hebin, ê diri sûkê. Wallah eva esara nire çakê te nikar bikire, te nikar çeka bikire. Wallah gelekî zehmet bûye. Bû giş bûye bi dolar, giş bûye esarê xeyalî yanî nê ebeden ê nê ê bajarê me ye. Ê bi Xwedê ser a mazotê jî wallah em bendî a hevala ne ele esas bê û hîn nehatiye yanî em mecbûr in em ê ji derve bikirin û ê ji derve jî gelekî biha ye. Ê bi Xwedê em nizanê çilo bikin. Wexta em dirin sûkê em dixwazin çakêtekî bikirin. Wallah çakêt gelekî buha ne. Em nikarin ji em jî xwe davên va bal ma balê ê derketine. Xwedê esarê wa jî baş in û baş in bes Xwedê yanî ma ne ne helek yanî helek mueqet e ne helek daim e. Yanî hesreta me zarokê me çekekî nuh bikirin ji xwe re ya meselen çekê wa nuh bi zanin feqîra nuh kirîn. Daimen ê bala ne. Em dixwazin sobakê bikirin. Ew soba hanê jî bûne tu dibê ew jî bûye efyûn. Sobe jî bûye wek esarê wa esarê dolar. Hezar bê bilindtir dibe. Kam çilo bikin? Em dixwazin û em sobakê ne ji xwe deynin, em çekê ne ji xwe zarokê xwe bikirin wallah çênabe. Ev esar gelekî yanî çitê me giş buha bûn û esar jî bûn bil elalî. Em dixwazin û bes hinek destê xwe deynin ser ya meselen dabt bikin ya meselen her fetrakê hinek meselen ê mesûl bên nerkebe ev esar çima buha bûne û bes em hêviya me yin û em esarê me giş veger wek berê ne wek berê bijî hema çikî wek berê. Bi nisbet ji meîşetê re miletin hene ji berê di halê wa xweş bû. Piçik tedel wa hatiye ji alî hemû tiştî ji alî mewadê ku dikirin ê mewadê xîzaî be û le çek bin û le çakêtkî meselen berê bi 500 wereqî bû ana çûyî 5000 a. Bi şekil am miletê me yî evê kantona Cezîrê feqîr in. Pirê wa serê sedî Tikaribê not emal in, eydî amîleyî û bi nisbet ji mazotê re komîn bi wacibê xwe ranabin. Nek hemû komîn, em ne em naşemilînin, qismik jê karê xwe ranabin. Yanî kêmanî ji aliyê wa dikeve heta ana hîn mazot neweziandine, malên henin jê zarokê wa biçûçik in, feqîr in, nikarin herin ji derve bikirin. Em bi hêvînên û ev komînana bi karê xwe rabin. Ez mazota min hebe, ez endamê komînê min ê cîranê min tune be ne mişkileyî na. Gerek mero çilo ji xwe re bixwaze, mero ji cîranê xwe re jî bixwaze. Ser mesela xela, xelaek fahiş heye. Yanî me qenîna zeytê îro çûye 1900 wereqî. Ê feqîr amil roja wî giş bera hezar werqe be. Yanî du roja wê bişuxile heta karibe qenînak zeyt bikire. Nan biha bûye. Ew 5 wereqê ku avêtin ser mazotê gerek navêtana ji ber milet milet feqîr rast em di şerkî de ne em sewrakê de ne bes miletê me jî bi nefsil weqt feqîr nikar ihtiyacatê xwe yewmî bîne.